سلااو تەماشاوانی نێژان ez Kayserskiyavom gotu pişî me bi kurtî li ser bilavkirinê holê Şîye li Rojhilat û Rojavayê Asya. Bilê pêncanî hemleyên du fermandarên Rûsî bi navê Textemîş û Tîmûrleng gera dinê operasyonê berdewam kirin ango pilî pêncan. Li vî eyamê de di navbera Textemîş û Tîmûrleng li ser perwekirina wan herîmên erdnegarî nakokî çêbû ku pileyekî nû ya serhildan li İmparatoriya Rûsya bi pêşangiyê Rûdîkan ku li Ewropayê Rojava û Asyayê Rojhilat serdest bûn nîşan da. Ji ber vî yekê hikûmetên Medyên Venedîktî û Cenova elîtên fayzedarên darayî cihanê bi navê dagirkirinê Mengûlya li Rojhilat û Rojavayê Asya hilweşaniyan hemî pêkhatiyê dewletpêkanî û di encamê dalaşandinê Rûdîkowîç wan zemîneyê peydabûyîna xanedanên Osmanî û paşî jî Sefewî xandanên Sefewî ku di deryayê navîn û herîmên dinê hikûm dikirin peyda kirin. Bilavkirina olê Şîî li Rojhilat û Rojavayê Asya. Desthilatdariya Sefeviyan paşê istiqrara siyasî îdarî û pêşerên navxweyî demdirêj zêdetir ji 100 salan berdewam kir, lê ji aliyê olê ve nepêşkeftibû û berfirehbûna wî li çend deverên sînûrdar bû ku bû sedemê paşketinê wî. Li de 100 salên pêşeroj dara rê li ber derketinên Şîeyî cuda li Sunnî vekir. Sunnî di zimanên desthilatdariya olî de têvateyê ku hûn li peyê bercewendiyê xwe ne û di vareyê xizmeta siyasî de layıqê rehberiyê ne. Şîe dikevine pey zavayê peygamber İmam Elî ku ji vî bi mafê wî heye bû ku birêve bibe. Piştî îslama haştîxwaz, Sunnî xanedanên serdest ava kirin û bi 100 salan de pirsgirî ve bihîstina desthilatdarî niye. Şîe bi vî qanûnê veguhestina desthilata siyasî pêşbînî kiriye. Bi vî awayê Sunnî derbasî İmparatoriya Osmanî bûn û rêxistina terorîstiyên Sunniyên cûr ve cûr mîna Exwanulmuslimîn, El-Qaide, Daeş di nav wan de derketin. Divê ji vî mîrîtokratiya dest berdin. Ew İslam bi tevahî xelet e, ew İslam bi tevahî bikar nê. Di destpêkê 100 salê 15 de dema ku şer berdewam bû, du leşkerên Rûsî Textemîş û Tîmûrleng deverên erdnegariyên İmparatoriya Sefewî dabeş kirin û xuya ku Rojava û Rojhilata Asya xistine bin kontrola xwe. Ji bo xurtkirina serdestiyê xanedanên Sefewî û bilavkirina olê Şîye li Rojhilat û Rojavayê Asya, Venedîktan li welayeta Iranê, menteqa Qerebax, Zengilan, Laçîn, Cibranlî û deverên dinê li Kelagawê xwe nêzîkê Kurdan kirin. Hevdem legel dabeşbûyîna pîrdûziya olîya Şîî, cudayî olî û etnîkî li nav Kurmancan, parêzgehê Iran de derket. Yekî ku li gorî vî kevneşopiyê tevla Osmanî bûn û li nêzîkê Ankara bicî bûn û piraniyê Şîyan tevla Sefewî bûn û bi awayekî eşkerek koçberiyê Rojhilat bûn ber bi Efxanistan, Pakistan, Hindistan kirin, ji bo bilavkirina romanên nû di bercewendiya siyaseta hikûmetê Şîye de û piraniyê wan li Xurasanê îro bicî bûne.